Hevserokê me yên hêja, parlamenterên me yên hêja, mîvanên ezîz, hûn hemû bi xêr û xweşî ser sera ser çava hatin. Ez bi destûra we ew kesê ku keda wî tê derbas bûye ku îşev em li vî civakê civiyane ser hevdû û mafê axaftinê dayî me ku em dikarin salvegera 114mîn ya Rojnama Kurdistan pîroz bikin, ez beşna xwe li bal wan tewînim. Ew ê ku keda xwe dayî, ew ê ku ew ê ku xwey dana eniya xwe dayî. Bi rastî jî ev tê wê manê ku 114 sal e gelekî ji ya xwe natê xwarê. Ev tê wî manê ku 114 sal e meşek heye. Ew tê wî manê ku 114 sal e hê zulm, hê zorî li vî axê ranebûye. Bi Xweda bi Xweda heyanê ku azadî pêk were wê ev berxwedana ev meşa wê dewam bike. Ji ber xatirê ku ev meş, ev daxwaz meş û daxwaza netewekî ye, zimanekî ye, çandekî ye û axa qedîm e. Ev ne tê wî manê ku ev berxwedana berxwedana şexsekî ye an jî ya saziyekî ye. Ev berxwedan berxwedana azadiya miletekî ye. Ez bi bîr û bawer im em ê gişt bimirin. Em ê gişt bin ax bibin. Lê wê di vî bajarê de salvegera 1114 rojnama Kurdistanê were pîrozkirin. Ne 114, 1114 wê li vî axê were pîrozkirin. Hêviyek min heye ji hemû xebatkarên çapemeniya azad re. Bi rastî jî keda ku didin meşandin kedekî gelekî mezin e. Û zehmetiya we fena zehmetiya gelê we zehmetiyekî gelekî mezin e. Lê ez ji we hêvî dikim ku hûn zimanê aşîtiyê di weşanên xwe de pêk bînin ji bona tifaqa Kurda. Hemû perçeyên Kurdistan, hemû siyaset û hizbên Kurdistan zimanê çapemeniya me bira zimanê aştiyê be. Bira di nava hizbên me de, nava partiyên me de, navan navan komelên me de, navan siyasetmederên me de bira bira tifaq pêk were. Ji ber xatirê ku tifaq bingeha azadiyê ye. Heya ku em tifaqa xwe xurt nekin wê wê em ê di binê zixt û zora wan de bin. Ji bo yekê ez îşev ji dil û can ji hemû hizb û siyasetên Kurd û Kurdistan re tifaq hêvî dikim ji Xwedayê xwe. Wekevî hêvî dikim û jiyanek bi rûmet hêvî dikim. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Afiyet bi noşî can bi li we.